Ji Tirbespiyê me berê xwe bidin Zirganê, xwecehiya Zirganê ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê, roja Alaya Kurdistanê duh roja Înê 17 Beçliya 2021ê bi amadebûna alîgir û endamên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û kesayetên siyasî û rewşenbîrî û cemawerên Kurd Alaya Kurdistanê bilind kir. Tê de Serokê Xwecehiya Zirganê ENKSê Mihemed Beşîr behsa Alaya Kurdistanê ya pîroz û mêjoya wê kir. Û ji wê çaxê di heya ana hatî naskirin di her çar perçê Kurdistanê û Kurdistaniyê êg li Ewropa û li Rûsya naskirî ev al ala Kurdistanê yê. Di 1946 a ev al ev al li ser li ser Cumhuriya Mehabat hat rakirin. Piştî piştî berî Qadî Mihemed Şehîd Qadî Mihemed were were îdamkirin ev al teslîmî Mela Mistefayê Berzanî kir. Di 2009 de ev al li ser Berlemanê Kurdistanê rabûye. Bi hezara şehîd.